Desteya Tenduristiya Rêveberiya Xwesera Bakur Rojhilatê Sûriye ra gihandiye ku nexweşiya kolêrayê li beşekî ji xelkê navçeya Rêveberiya Xweser belav bûye, bi taybetî li gundewarên Rojavayê Dêrezorê. حاليا الوضع لا بأس فيه تحت السيطرة لم يخرج عن السيطرة. Hevserokê Desteya Tenduristiya Rêveberiya Xweser ra gihandiye ku hêj rewş li jêr kontrolê ye. Wezareta Tenduristiya Sûriye di daxuyaniyekê de ragihandiye ku hêjmara nexweşên ku piştrast bûye bi kolêrayê ketine, li wî welatî gihiştiye 53 kesan. 22 ciwan li Helebê, 13 li Hesekê, 10 li Dêrezorê, 6 li Lazixiyê, 2 li Şama paytext. Li gorî heman çavkaniyê hêjmara kesên ku bi kolêra canê xwe ji dest dane, gihiştiye 7 kesan, 4 li Helebê, 2 li Dêrezorê û 1 jî li Hesekê. Pizîşkên pispor di nexweşiyên nav û hinava de derbarê nîşanên vê nexweşiyê de haydariyê didin. Yekim esas nîşana xweşiyê zikçûn e. Katî çi nexweşekî zikçûn hebe, akdarê xwe bi ew nexweşî lêbûyê, yani tû ji bî ew nexweşiya hene. Car bi car mesela ta digre ew nexweşeya, reşanewe heye, bi ziyadtir zikçûn e. Ew zikçûn bo çi xeter û metirsî heye? Lano zor pirek hemû qalibî wî عشق دبه يعني حمو زدقتي تي خواري كليا راوستا او حاله چه زکچونی هبه چارەسەر باشتره. Derbarê awayê xweparastinê jî pispor dibêjin, pakbûna ava ve xwarinê û şuştina mêwe û keskahiyê gelekî giring e. Ew bixwe sedemê kolera bakteriyayê. Ew bakteriya jiyan dike çend derê katê wextê awê xawîn nebe, awê pak ne awê xwardin katî paqij nebe خاوينه به او اوادبه او مزرعه او مرافق الصحي كاتي بركي وقتي مثلا خاوينه به بي سي به او موضوعيه عادي او موضوعه زياتر ام تخازن حزبكن زياتر حمو سوزا وميوا بيششتن او صابون حتى او خل بيجي مشكنيه دست بيشينان وباشنانجي او صابون به زور باشنا وانا بو وقايتي او نخوشي. Di vê çarçoveyê de Desteya Tenduristiya Rêveberiya Xweser ku ji dehê vê meha îlonê ve belavbûna kolêrayê li wan navçeyan ragihandiye, daxwaz ji Rêkxistina Tenduristiya Cîhanî kiriye ku alîkariyên pêwîst ji wan re pêşkêş bike ji bo kontrolkirina wê nexweşiyê.